Belê hevalino ez ê îro mastê kîs çêkim. Mast em li kîs dikin û piştî ku ziwa dibe ava wê hemî jê diçê em dikin xarik û dixine şûşa de ez vê çawa çêdibe ez ê dime xuya kirin. Ez ê niha mastê xwe li kîs kim. Lê belê Du roja belkî di kîs de bimêne heta ku ew ava wê jê ziwa bibe. Ev kîsê ku ji bo mast panîr wa yek çêdike xisûsî ji bo wa tişta Japan heye. Cem me dibêjin Japan. Ku ew nebe weka yazmekê jî hebe yanî çêdibe. Ez ê niha mastê xwe li kîs kim. Ez karim bi kevçî jî berdimê de lê weko halo wê rehettir bê. Heval zanê tê xuya kirin ne na. Ew jî roja ku mast nebê yanî hezirî ye. Ev jî bêhtir carê me digot binxet, ehlê binxetê bêhtir çêdikin ehlê rojava. Bêhtir wa çêdikirin tê bîra min diya me her sal qetremîzek di qetremîz zivistanî ji bo zivistanî çêdikirin yani. Ez vê jî jê hez dikim. Ev ava mas ava ku pê jî ket heve em narjêne ji bo pasta ji bo yanî duê wa roja de wa her du roja de ku çê bikê yekê bi kar ênê mere bi kar tênê. Mere wilo jî vexwe yanî bi qence hem ji bo xestuwa helandina xestuwa dibe gelkî qence. Piştî emrekî hestuyê însana dihelihin. Bê mast bixwin. Ji dêla mast jî ev feyda wê ev ava wê ye. Ev ava wê ji xwe tê min kîs dikin. Ew av hemû diçê. Lê hevalo ez ê hehalo girêdim. Ez ê heta êvarê li vê derê hêlim. Bi vir ve ez ê daleqênim. Ji êvarê pê de ez karim bixime safokekî de û bixime sêniya qul de û firaxekî jî bixime binê wê de. Hevalno ez ê vê halo bi xwaringehê ve eynî bi dolaba wê ve ez ê vê halo daleqênim. Heya êvarê ew ava wê zêde hemî wê çê. Piştre ez ê xima firaxekî din. Belê hevalino mastê ku min li kîs kiribû rojekî me min bi ziwa bû yanî di rojekî de ziwa bûya xweşik ava xwe ziwa kir. Ez karim di vir de jî xwe bikim lê belê wilo xweşik çênabe ez ê velakim. Zê hevaloş çar kîlo mast. Ev mastê ku pê vebûye jî ez ê wilo kevçî derxim. Ji çar kîlo mast ev jê derket yanî ancaq kîlok heye belkî kîlok timametî nebê jî. Ez ê xwênî lêkim. Velno piştî ku qenc me tevlî hevdu kir xweya wê. Ez ê dîsa bi kevçî wilo weke hesabê ku yanî herekî xarikekî ez ê niha velakim ser cilikê dîsa. Cilike paqij. Hesabê ku wilo xarikek jê derkeve yanî. Yani tu karê bike çikî halo. Hevalo em hemû ev halo çêkir ji bona ku hinkî av gotê de me bê jî yanî ji bona qenc ziwa bibe. Ez ê halo jî yanî çend saeta ez ê hêlim ji bona qenc ziwa bibe. Vî tewê dî jî dideyn me ser ji bona ku ji vir ve jî av tê de hebe ew jî wilo cilik vexwe bêzek gerek bêze paqij bê ev hemû ev cilkê me ê nan û wana ez nan dixime nav nanê tawikî tiştê wilo ez dixime nav de bi vî dermanê bihên cilkê xwe neşon carê sabûnê bişon û qenc ava germ berdine ser Ji bo na ku bêhnayê nekeve xwarina we de. Ev nozê vê jî halo deyn me ser ji bo na xweşik ziwa bibe. Çend saeta ez ê hêlim peyre dîsem bi hev dûr. Belê hevalno ez ê ez dibêjim ziwa bûn ez ê niha xarikê xwe çêkim. Ez ê çawa çêkim? Ev qetremîskê çûçike ez ê ximê de. Ez ê zeytnê xime nav zeyta zeytûna hevalno. Ji bo bi hevdû venegirê ez ê hinekî ximê de. Ez ê hinkî li ber destê xwe jî hêlim ji bo ku ez destê xwe bixime nav de pê xarkê xwe çê bikim. Zeyta zeytûna ye hevalno. Ez ê destê xwe ewlo kim. Wezê xime xarik. Em dibêjin xarikê mast. Ev sibeha li ber taştê hevalno ez ê niha dima xuya kirim biz çawa çê dikim. Ez ê avê ji me nav zeyta xwe. A wisa hemû kê wilo çêbê. Hemû vî rengî hebe. Vî şiklî çêkim ez ê xwe çêkirin vî rengî çêdibin. Xarkê mast em dibêjinê de û zeyta zeytûna ê ku îmkanê wan e zeyta zeytûna berdiyê de jî karê zeyta adetî wê ya dî berdiyê de. Û ku tu nexwazî bikî xarik jî dikarê mastê xwe eynî halo berî te bikime xarik dikarê wilo dîsa eynî bikî qetremîze de û qetremîzê xwe tişe bikê û ava zeyta zeytûne tu wilo berdê ser devê wê. Wextê te derxist weke vê niha. Tê hinek dermanê gir lêkê. Ber taştê gelkî xweş e. Hinek nana tê lêkê. Tê zeytine zeytûna berdê ser. Zeyta zeytûna jî ji bo tenduristiyê gelkî baş e yanî ê ku nexwaze jî wê hindikî jî lêkê bi vî rengî deyna ber taştê. Û wextê ku tu halo bixê xarik ev wextê ku mastê te nebe te heziriye yanî li berada te de di şey hezir e yanî çi wextî tu bixwazê tê ji xwe re derxê ber taştê. Eynî vî rengî. Vî rengê xakî xwe tê derxê bi serê çetel hêdîka. Çend heba tu bixwazî tê derxê. Bi sewê jî eynî vî rengî. Wextê ku tu bixwazî halo, tê wê jî eynî wilo dermanê germ. Hinek nana. Tê zeytnî berdê ser wê jî. Vî rengî tê xwar. Afiyet be ji me re jî.